Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa rehma Xwedayê Teala bikin, behsa şefqet û merhemeta ku bi însana re bikin, vê şefqet û merhemeta însana kî daye însan û em merhemeta rehma Xwedayê Teala binêrin. Niha Xwedayê Teala rehma wî sed e. 99 heb hiştiye axiretê ji bo me Misilmanê gunehkar bike û yekî jî şandiye dinyayê. Bi wê yeka ku Xwedayê Teala şandiye dinyayê ji ka em guhê xwe bidinekê em lê binêrin çi dibe bi wî yekî tenê çi dibe çiqa ê bi rih li dinyayê hene. Mesela îro li ser rê dinyayê li gorî însanê bîlimê dibêjin 8 milyar însan hene. Li gorî însanê bîlimê ku dibêjin 20 qatrilyon morîstank li dinya hene, 20 qatrilyon. Deca di timamî behr û deniz û okyanûsa de çiqa qatrilyon masî hene, çiqa kurmik hene, çiqa kêzik hene, çiqa çivîk hene vesaire. Vê rehma Xwedayê Teala ku şandiye ser riyê dinya yek rehma wî li me timamî ê bi rih bela biye û tu dinêrî hewqa ku însan ji ewladê xwe re bi şefqat in merhamet in. Yani îro însan ewladê wî çê dibe seqet e heta 20 sal, 30 sal, 40 sal, 50 sal îca binde ku bav dê jî nemirin ew jî nemire lê dinêrin bi şefqet merhamet bi vî awayî. Sebî çê dibe kor e, çê dibe ker e, çê dibe dîn e, mezin dibe diçe derva xel henekê xwe pê dikin, xel kevira dadikinekê, xel tû dikinekê ama diya wî bi şefqet merhamet lê dinêre, bavê wî bi şefqet merhamet lê dinêre. Heta hinek însan hene sebiyê wan ya Rabbî şîfa xêrê ji timamî nexweşa re bişînî. Nexweş in di mejiyê wan de sıkıntîkê heye psikolojîk ku ji wan re meezese memleketê me ji wan re dibêjin dîn bi rê de diçin hişê wan ne serê wan e cana gilêz ji devê wan tê cilê wan tevşil dibin cana belkî çêra dikin cana belkî zirarê didin hinkî ciya heta xelk dibin mala xwe ji vir bibin dê û bav ji bûna ewlad mala xwe dahî ji wir dibin. Dibin di cîkî dûr. Û wî awayî jî ti doktorek namîne ku digerin, ti hekîmek namîne, ti ziyaretek namîne ku li ser wan digerin belkî şîfakî ji ewladê xwe re bibînin yani. Malê xwe, milkê xwe timamî wî difiroşin belkî şîfakî bibînin. A ana ev hinkî sebî hene hê piçûçikên yek salî ne filan semea dibin çi dibin nexweşîkî ji wan re cana li bajara jî qutiya datînin pere top dikin dibin bi emrê wîlayetê bi emrê qeymeqamliqê pere top dikin vî nexweşî nizam wî îlîk naqlî ve wê nizam çawa ve derva tedaviya wê ye xêra xwe pera dixin nekê 10 baqnot 5 baqnot 100 baqnot vesaire diya wan cana dertên dibin ji bûna Xwedê yardım bikin alîkar bin em sebiyê xelas bikin. Yani însan ku sebiyê wî nexweş bikeve çî wî hebe wê bide li ser sebiyê xwe bide qeç xwe bernakeve. Dayik sebî neh ma zikê xwe da xwê dike bi şefqat bi merhamet nahêle ku zirar bigije sebiyê doktor dibe şîrenî nexwe naxwe dibe tehlîl nexwe naxwe nikare baz de nikare xwe li vî alî biqelîne wê neyse sebî ayna dinyayê zehmetîkî pir mezin e. Xwedîkirina sebiyê zehmetîkî pir pir mezin e. 2 sala îcabin de 3 sala binê sebiyê paqij dike. Bîna genî têkê ama bi şefqet bi merhamet li sebiyê xwe dinêre. Sebî îcabin hin keran nerhet in, diya xwe dixin, bavê xwe dixin, çera wan dikin, dîsa vana viya we dinêrin. Peki vê şefqet û merhametê em binêrin ku yek tenê para dayikekî ketiye, ji yekî kaydî binê çiqa qetrilyon qetrilyon para dayik ketiye û li a Rabbê alemê em binêrin, rehma wî binêrin ku sede ku wê axiretê ji me re çi bike yani. Niha em hişê xwe bidin serê xwe. Em nimêj dikin, em dibên Bismillahirrahmanirrahim Iyyake ne'budu ve iyyake nesta'in. Ya Rabbî em ji te re serê xwe datînin, em îbadet ji te re dikin. Wellahî vê ayetê tenê ku em di xwe de tetbîq bikin besî me ye. Gava ku em ji zengîna re serê xwe daneynin, em ji axa û bega re serê xwe daneynin, em ji îdareciya re serê xwe daneynin, em ê ew çax tenê serê xwe ji Rabbê xwe re daynin. Nan û av û rizq û her tişt Xweda dide me. Rihê me Xweda dide me ê ku disîne jî Xweda ye. Yanî em hurmet bikin ayrî tiştekî ama em koletiya xelkê nekin nekin. Em koletiya Rebê xwe bikin yanî. Wellahî a em li dayika binêrin şefqet merhemeta wan em li heywana binêrin ku qupik meriv nikare reke têşka wê Xweda vê ser çavê meriva. Li belgesela meriv dinêre şêr tê dayik xwe dide pêşe sebiya xwe şêr qirka wê digire wê dibire dibe çêçika wê ji para dibîne. Dibê bira ez herim bi qurba min bira çêçika min bimîne. Rehma Xweda 99 hê maye axîretê axîretê. Eger ku em bixwazin em ji agir xelas bibin, eger ku em bixwazin em îmanê xelas kin, em pişkî balê Rebê Xweda herin. Niha cana meriv dikeve tengasiyê, siqintiyê meriv çêdibe, meriv li hinek însana digere meriv dibê ger xweşika dikarî îro ji min re alîkar bibî hinkî pere ji min lazim e. Wey dibê ser serê min qey dibê min ji bîr kiriye filan tarîxê dibê ez ketibûm tengasiyê te alîkariya min kir. Însan e ji bîr nekiriye îcar viya Rebê alemê ye. Niha Li ba Hezretî Resûla carkî pîrekî tê dibê sebiya min hinda biye sebiya ber şîr e. Digerin sebiya wê tînin didinê kê û xwe dabê sebiya xwe wê paç dike û filan dike û bêvan dike û derdixe şîr didê kê filan. Sehabî Hezretî Resûla wa lê dinêrin ew pîrek jî wê enayê xwe hinda kiriye pirî ku bêriya sebiya kiriye kiriye dîn bibe navê ku Resûla li vir e sehabî li vir in. Hetê Resûla li sehabîya difetile dibê ji kal vê pîrekê baş binêrin. Vê pîrekê aqilê we qebûl dike ku vê pîrekê sebiya xwe bavê agir na ya Resûla dibê ji şeveq dide dike dîn bibe. Sebiya wê hinda wê bû nizan bû çi bike xwarin nedixwar av venedixwar sebiya xwe dîtiye dike wê wê dike wê bixwe mesela nê. A di hetê Resûla dibê bîla tecbî bîla tecbî bîla tecbî. Em jî weka ewladê xwe dane. Çawa vê dayikê rehmet û şefqet li sebiyê xwe dinêre, vê rehmet û şefqetê ji Xweda kiriye qelbê wê, îca hê 99 maye li axiretê bi Xwedê Teala ku ku li me bike, me misilmana bike. Em ê kêşiya xwe bidin serê xwe. Niha Alqame sehabî kî bîye ketiye ber sekeratê, sehabî dinêrin ki ku rihê xwe teslîm nake û sekerat e. Diçin Hazreti Resulullah re dibêjin dibê ya Resulullah wala dibê ava tiştekî ava hatiye serê Elqame û rihê xwe teslîm nake Hazreti Resulullah tê lê dinêre dibê dayika wî heye dibin belê dibên gazî dayika wî kin bira dayika wî were. Diçin gazî dayikê dikin dibin Hazreti Resulullah gazî te dike ma bê ser û cadê wê rihê min canên fîda Resulullah ma bazde sorkê dixe piyê xwe tê dibê ya Resulullah emrê xwe bêje ez û dê bavê xwe te ve bi qurbana te be. Hetê Resûla dibê kurê te Alqame di ber sekeratê de ye û rihê xwe teslîm nake, her hal de te wî efû nekire loma rihê xwe teslîm nake, wî efû bike bira Alqame rihê xwe teslîm bike. Dibê ya Resûla rihê min fîdayê te be, rihê dê bavê min jî fîdayê te be, ema Alqame pir dilê min hiştiye, ez wî efû nakim dibê. Pir dilê min hiştiye dibê ez wî efû nakim. Ê Hetê Resûla dibê tu zanî. Tu duya wî efû nakî neke ew jî bira ezab bikişîne. Bira bikişîne dibê. Hê hindik e dibê. Hetê Resûla dibê de rûnê al vira rûnê rûdinê. Gazî sehabiya dike dibê êzinga bînin. Û êzinga davên sere davên sere bilind dikin. Hetê Resûla dibê agir pêxin agir pê dixin geş dibe. Geş dibe hetê Resûla sehabî re dibe deheb dibe herin rakin milê Alqame û bînin bavên ser wî agirî. Radikin milê wî tînin diya Alqame dibe û çi bikin ji Alqame dibe min bavên ser agir. Dibe û çawa kurên bavên ser agir çawa ewladên ba dike dî bibe û çawa bavên ser xwe dide pêşiya wan. Hetê Resûla tê dibe binê ev agir agirê dinyayê ye. Ana mî bavên ser agir jî wê bişewite qey 5 saniye 10 saniye neticede 20 saniye. Ne bawerek here 20 saniye bira 20 saniye be wê rihê xwe teslîm ke bimire. Agirê cehennemê îca. Diya wî dibê ya Rebî min wî efû kir, ya Rebî min wî efû kir. Wî datînin ser cî wî, sahabî tên dibên wele ya Resûlallah wa rihê xwe teslîm kir. Binê diya Alqame ewil ji Hezretî Resûlallah got ez wî efû nakim pir dilê min hiştiye. Dîsa jî ku çav agir ket, kezeba wê pertî got got efû dikim. Îca rehma Xweda pir e. Em hinkî jê re îbadet bikin, em hinkî serê xwe jê re deynin, 99 rehm maye li axiretê wê li me bike. Em gune ne, em muhtacê rehma Rebbê alemê ne. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam umetî.